Di çarçoveya hewlên bi serxistina diyaloga navxweyiya Kurdên Sûriyê de sêşema Bûrî, fermandarê giştiyê Hêzên Sûriya Demokratîk hese de General Mazlûm Ebdê bi şandeke Encûmena Niştîmanî Kurdî li Sûriyê enekesê civiya. Li gorî enekesê kombûn erênî bû. Qasî wê jî berêz Mazlûm Ebdê me amadebûna xwe danîşandan em li benda got bê vexwestin û civat bibe û em karibin lev bikin aliyê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî tekeziyê dikim heta îro pirsgirêk ji aliyê me denîn em li benda got em civatê bikin. Di 2020 de diyaloga navxweyî got navbera enekesê û Partiyên Yekîtiya Niştîmaniya Kurdî PNK piştî çend geran û rûniştinan û ragihandina lihevkirina lêvegera siyasî lê hat rawestandin. Piştî ketina Esed, Kurdên Sûriyê hewl didin got bi yek şandê bi desthilatdarên nû li Dîmeşqê danûstandinan li dor paşeroja Kurdan li Sûriyê bikin. PNK jî dibêje ew amade ye got li gel enekesê li hev bikin. Tevgera Kurdî Sûrî ku bi yek nêrînê em birê xwe bidin Şamê yani. Ev îro merhela girkî girîng e, muhim e. Merhela girkî hesas ran derwas bin. Em bihêvîne ku hemû hevalbendê me, hemû partî û tevgerên siyasî hindir Rojavayê Kurdistanê da berê xwe bidin yek rêzî. Hevdîtina di navbera Mazlûm Ebdê û Mesûd Berzanî di 16 çile de li Hewlêrê ji bo vê mebestê jî pêk hatibû. Ji bo piştgiriya banga her du rêberên Kurdan, hejmareke ji çalekvan û siyasetmedarên Kurd li Qamişloyê roja çarşemê daketin kolanê. Di mangirtina siyasetmedaran de êrişên Tirkiye ser herêmê hatin şermezarkirin û doza yekrêziya helwesta partiyên siyasî kirin. خواستك اما كردواري يكتي كايرو افيا كتي ام بي ويستيا ما بي حياه ضوي حقيقه افيا كتي نبي ايشك جمرتكرن باشكتن تكرن جمره جبو قالك تشتا علم جيل مدنرين بقندري امويه كتي تشبكن وقندري ويا كتي خرط بكن بقندري امواكي ماسيا حلنن امي كاربن قابنا بدنا بيجو بهترجي سركفتنا خزو تربينن لگوری آگاهیان گوبریار فرمانداری هسده لگل پارتیین PNK جی بجده. بریا گو گرن دیالوگی یان راستاراست دنافبرا PNK و انکسی جارک دن دست بی بکن. کردین سوریه و جاری گشبینن گو پارتیین سیاسی ناکوکیین خوا درباس بکن و بیک شانده بری بدن دیمشقا پایتخت. زانا عمر دنگ امریکا قامشلو.